Yalçın Küçük, Mamosay Öcalan û teorisyenê PKK. Beşê yekem. Dewleta Tirkiye paş salên hefteyan li çaxa raborî bi dehan zilamên xwe ji bo mabesên istixbaratî û bicîkirina armancên dewletê şandine nava partiyên çepiyê Tirkiye bi giştî û PKK bi taybetî. Ku di vê demê de PKK xwe wekî partiyeke girêdayî bi nemayên kurdatiyî û tepûşînê ji bo avakirina Kurdistana mezin daye naskirin lê belê bi formeke çep. Yalçın Küçük yek ji wan kesan bû ku dewleta Tirkiye û saziyên wê yên giring wekî saziyên istixbaratî leşkerî mixwayekî herî zêde jî hizra wî kiriye. Bi taybet li dema destpêkirina şoreşa Başûrê Kurdistanê û hezkirina Tirkiye bi destana Kurdên ji Bakur û nêzîkbûna wan ji bizava rizgarîxwaza Kurdistanê. Hemwext xurtbûna hest û hizra nasyonalîstî Tirkiye ew zilam bi kar anî û bi rêya wê Abdullah Öcalan wekî serokê Kurdan li Bakurê Kurdistanê berniyaz kir û gelo erê ev çi kes e Tirkiye li astekî wiha bers wezîfedar kiriye. Yalçın Küçük wate Yalçınê Biçûk li sala 1928 de li bajarê Xetayê ji dayîk bûye. Ew nîv Tirkman û nîv Qefqas e. Wekî siyasetmedar û dîroknivîsîn nivîskar tê mêzekirin. Li sala 1960 de li zanîngeha Ankarê wekî xwendekarê yekem li beşa zanîstên siyasî derdiçe. Küçük nêzîkî 30 pirtûk nivîsandine. Her wiha pirtûka bi navê Ansiklopediya Zanyariyên Giştî nivîsandiye. Demekî wî li zanîngeha Emrîkî bi navê Yalî ders wergirtine û demekî din li Brîtanyayê û li zanîngeha Birmingham wî her wiha bi sporekî bêhempa û di ziman û navan de heya zimanên Tirkî, İngilîzî, Farsî, Rûsî baş fêm dike. Baş salên notan diçe Cem Öcalan û li vir fêrî zimanê Kurdî bi her du zaravên kurmancî û soranî dibe. Yalçın Küçük yek ji wan kesan e ku dewleta Tirkiye mifayekî herî zêde jê dibîne. Bi taybetî de aliyê leşkerî û istixbaratî de her wiha Tirkiye Yalçın Küçük wekî kesekî giring li dijî aliyên çep bikardîne. Wexta li Tirkiye behs li Marksîzmê yan jî Rûsya çep giriyê tê kirin yek navê ku tê ser ziman di hizra her kesê de Yalçın Küçük e. Yalçın Küçük bi navê nûnertiya hêla çep bi salan rojname û kovar çapkirine. Di bernameyên radyo û televîzyonan de bi nivîsandin û pirtûkên xwe bûye kesekî bawerpêkirî ji aliyê hizrî de. Baş ku Partiya Dad û Geşepêdan yani AKP li Tirkiye dibe desthilatdar, Yalçın Küçük û grupa wî hêdî bandora xwe ji dest dan. Ew piraniya endamên grupa wî bi bahaneya endambûnê di grupa Ergenekon tên binçavkirin. Grupa Ergenekon ji hinek nivîsar û kesatiyên nêzî Partiya Gel ya Komerî CHP dihat. Wexta Yalçın Küçük bi sûce endamtiya vê grupê tê binçavkirin, Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP lê xwedî derdikeve û dixwaze ji hikûmeta Tirkiye dike Yalçın Küçük serbest bê azadkirin. Yalçın Küçük tê azadkirin. Lê bo wexta du salan ew bi sedema rewşa xwe ya saxlemiyê nikare wekî berê di bername û raportajên medyayî de derdikeve. Gelek kes wiha difikirin ku Yalçın Küçük bi destê dewletê hatiye hinartin bo nava partiyên çep da. Diwan pirtûkên bi destê wî hatine nivîsandin piraniya zanyariyan ji aliyê dewletê ve bi wî re hatine dayîn. Ew her tim berevaniyê li mezûnbûna Tirkiye dike û li ser vê babetê xebata xwe didomîne. Pir dokûmentên ji bo vê yekî hene. Sebaret tekîriya Yalçın Küçük digel Abdullah Öcalan rêberê